Di bin navnîşana qirkirina nejadî û guhertina demografîk li Efrînê panêleke li Amûdê li ser dirêjahiya sê rojan hat lidarxistin. Roja sêşemê jî bi dawî hat. Beşdarên panêlê ji gelek welatan beşdar bûbûn, mîna Christopher Shaw, Profesorê The University of British Columbia û David Phillips, şêwremendê berê di têkiliyên derve ya Wezareta Derve ya Amerîka de. Her wisa hejmareke mezin ji lêkolînerên Iraq, Sûrî, Misrê û her wisa hejmarek ji lêkolîner û mafnasên Herêma Kurdî li Sûriyeyê beşdarî panelê bûbûn. Panel ji aliyê Navenda Rojava ya Lêkolînên Stratejîk, NRLS, hatibû organîzekirin. Bernameya me ya komcivînê sê roja bûn. Roja yekem hatibû eyarkirin maseya siyasî û maseya leşkerî bû. Lê ji ber maseya siyasî demê wê pir dirêj bû, mudaxile tê de pir hatin kirin. Nirxandin zêde dewlemend bûn. Em neçar man maseya leşkerî bikin roja duyem. Îro sê mase wê werin pêşkêşkirin, Maseya leşkerî, maseya çandî dîrokî û maseya aborî. Roja sêyem jî wê maseya hiqûqî be. Danê piştî nîvro jî wê maseyeke vekirî be. Ji her maseyekê endamek were hilbijartin wê ciyê xwe di wê maseyê de bigire. Em jê re dibîn maseya çareserî. Wê nêrîn pêşniyarên xwe bêjin da ku bigihîjin çareseriyekê, komîteyeke şopandinê derxînin ji bo vê ser vê mijarê bisekinin. Yek ji armancên komcivînê ku pêşniyarên mêvanan bigirin û ji aliyê navnetewî re ragihînin. Li gorî NRLS'ê ku nêzîkî 40 lokurînên berfireh cûr bi cûr dor Efrînê hatine amadekirin wê ji aliyê beşdaran ve werin xwendin. Hemû lêkolîn li ser mijara guhertina demografîk û qirkirina nejatî hatine amadekirin. Ev hemû lêkolîn dê wê bibin belge ji bo dezgehên navneteweyî werin pêşkêşkirin. Ji bo ye divê bê naskirin. Armanc ji vê va ye, du rojan, sê rojan ji astê navnetewî nas bikin ku çi cerîmet bûne, çi xerabî bûne, çi pîsî bûne, li Efrînê bûne û heta niha jî hîn berdewam dike. Armanc ji vê panelê va ye. Nerîn û şiroveyên cuda ser pirsa qirkirinê hatin pêşkêşkirin ji aliyê mêvanan ve, bi taybetî yên ku ji derve hatine. Profesor Christopher Shaw ji zanîngeha The University of British Columbia ji Dengê Amerîka re got ku wê yekê Adarê konferanseke li Washingtonê heye li dor Efrînê. Ev pênal dê hemû belgeyên wê ê ku hatine pêşkêşkirin wê di konferansa pêşbîn de werin pêşkêşkirin jî. Dê me konferansekî ekrojî li meha Adarê li Washington hebe û em ê wê delîveyê bi kar bînin da nîşa bidin ka çi li Efrînê rû daye. Çunku Amerîkî nizanin çi bûye. Em ê raya giştî pitir agahdar bikin. Di rêka medyaya Amerîkî de wî demî ew nikarin piştguh bêxin. Çunku endamên kongresê wê amade bin. Heta bizanin ka bi duristî çi çêdibe. Bi rêka agahdarkirina raya giştî ya Amerîka û ya nêvneteweyî ji navendê desthilatê, em ê bikaribin raya giştî ya Amerîkî biguherin û eger Amerîkî wê daxwazê bikin, ev e hikûmeta Amerîka wê karekî bike. Navenda Rojava a Lêkolînên Stratejîk NRLS'ê di riya vê komcivînê de xweste ku kiryarên dewleta Tirkiyeyê derheqê Efrînê de ji bo civaka navnetewî eşkere bike. Hêjayê gotinê ye ku çalakiyên cûr bi cûr jî li kêleka pênalê hebûn. Belgefilmeke bi navê Qêrîna Efrînê hate pêşkêşkirin û her wisa pêşîngeha tablo û wêneyan jî hebû. Zana Omer, Dengê Emerîka, Amûdê.